بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي حمد و شکر ji te re. Ya Rabbi salawatê pir bike li ser ruhê pêxember. Ya Rabbi selamê me bigîne ruhê pêxember aleyhi salatu vesselam. Ew însanê ku cumle beşeriyet gişkî li hêvî bûn ku were dinê, bavê xwe mir ew di zikê diyê xwe de bû. Îcarê diya xwe jî mir ew şeş salî bû. Bû bê bav bê dê. Ummu Eymen cariya bavê wî bi destî wî girt, hezkirina xwe dayêkê, dilê xwe dayêkê jê hez kir. Qafîle vegeriya Medînê. Kalkê wî Ebdulmuttelib bi hêsrê dilan xwe gihandikê berî hêsrê çavan. Ebdulmuttelib pir jê hez kir. Ku dikire xwarinek bixwara, digot ji min re bane kurê min kin. Yanî bê kurê kurê xwe pariyek nan nedixwar. Hîn salek, du sal derbas nebûn, Pêxember aleyhî selatû weselam hîn ji hemêzê kalkê xwe têr nebû, ecela Ebdulmuttelib temam bû, Ebdulmuttelib rihê xwe teslîme Rebbê xwe kir, Ebdulmuttelib mir. Careke din hizneke din girte ser qelbê Pêxember aleyhî selatû weselam. Careke din bû wexta girî, Pêxember aleyhî selatû weselam hîcarê li ser kalkê xwe digirî. Berî ku Ebdulmuttelib wefat bike, wesiyet kir li Ebû Talib. Ebû Talib û Ebdullah bavê Pêxember birayê hev in ji dayikekê. Îcarê Ebdulmuttelib got Talib. Ebû Talib ji vî kurkî Muhammed pir hez kir, pir qîmetek dayê kî, ku de diçû, ku de dihat bi xwe re dibir, dilê xwe bi vî sîwî dişewitî, xwarin nedixwarin ku ew tune bê. Ebû Talib zarê xwe pir bûn, gelek bûn. Ehwalê xwe di halî peran de nê qewîm bû, yanî nêzike feqîrî bû. Îca wextê ku xwarin dadanîn ji tunebûnê qey zarê Diriviyan diçûne xwarinê yanî. Yanî xizanî li zarê Ebû Talib açix bû, bîlî bû yanî. Lakin teve vî îşî jî Ebû Talib qîmeta vî sêwî rind dizanibû. Bînî zarê xwe û ji zarê xwe çêtir dihesiband. Îcarê Pêxember eleyhî selatû weselam tifûleta xwe derbas kir di bin siya apê xwe. Gênc bû, bû peya, zewicî. Dûra wehyî ser de daket û dûra wexta dewa sirriyê derbas kir, dûra açix kir deweta îslamê. Miletê Mekkê jî aciz bû, êdî xwestin zirarê lê bikin. Ew çaxê Ebû Talib sekinî li qarişê miletê Mekkê gişkiyan. Sax ma Ebû Talib hetanî deh sal derbas bû ji emrê îslamê. Pir xwedlixî dikir li Pêxember aleyhî selatû weselam, nedihîşt kesek pêgê, nedihîşt kes te'dan lê bike. Lakin emrê Xwedê Teala her însanek dike bimrê ye. Ebû Talib di pê deh salan ji bi'setê Pêxember aleyhî selatû weselam ecela xwe temam bû. Lakin nebû misilman. Pir dixwest pêxember jî ku bibe misilman, wey dînê bav û kalê xwe neterikand û li ser ne îslamê mir. Ew jî êşeke mezin bû di qelbê pêxember de sallallahu aleyhi weselem. Ew êşa hîn zêde bibe ku jina pêxember sallallahu aleyhi weselem ew jî dimre di pê mirniya apê pêxember Ebû Talib. Xedîce bintu Xuweylid Qureşî ye. Yanî ji Qureyş e. Pir meşhûr bû di nêv miletê xwe Mekkê de bi çelengî, bi esil, bi exlaq. Lakin tevî vî îşî jî tacir bû, zengîn bû, xwedî tîcaret bû. Xedîce berî Pêxember aleyhî selatû weselam peyak xwest ji di zarê xwe çêbûn û dûra peyakî din xwest zarê xwe ji wî jî çêbûn û dûra bû bî û dûra Pêxember aleyhî selatû weselam xwest wexta ku emrê xwe bû 40 salî. Yanî Xedîce 40 salî bû, Pêxember aleyhî selatû weselam ew jî 25 salî bû emrê xwe wexta ku xwest. Çiqas zengînan, çiqas serokan, çiqas egîdan dixwestin ku Xedîce bixwazin, lakin Xedîce kesek nedixwest. Wexta ku Xedîce exlaqê Pêxember aleyhî selatu weselam bihîst, Muhammed kete dilê wê. Yanî ji Muhammed hez kir. Îca wê jê re xeber şand, got tu razî dibî ya Muhammed, ez dixwazim tu min bixwazî. Pêxember aleyhî selatu weselam ew xwest. Lakin Pêxember dûra pê re heyateke geleke xweş derbas kir. Pir jî hez kir Pêxember aleyhî selatu weselam. Erê Pêxember aleyhî selatu weselam pê Xedîceyê jin xwestin, lakin di pê ku Xedîce mir, bi sal derbas bûn, Carekê got ku Wellahî ma rezeqenîllahu xeyran mînha, Xwedê Teala jê çêtir qet ti jin nedane min. Jê hez dikir sallallahu aleyhi we sellem. Baqil, kamil, çeleng, qelbê xwe da Pêxember aleyhi selatu we selam. Hikmet û zanîna xwe da Pêxember aleyhi selatu we selam. Sadiq bû bi Pêxember re aleyhi selatu we selam. Û ser vî tiştî gişkî da Pêxember aleyhi selatu we selam çiqas jin xwestin, lakin zarî Pêxember aleyhi selatu we selam xeynce Îbrahîm gişkî ji Xedîce bûn. Hetanî ku Aîşe jinê pêxember, melûm e ku pir pêxember jî hez dikir. Êca Aîşe dibêje, dibê caran qet ez ji ti jinê pêxember xîr nebûme, neqeherîme, bînê ku ez ji Xedîce diqeherîm jî xîr dibûm. Û dibê caran qet min ew nedî, çunku Xedîce mir berî ku pêxember Aîşe bixwaze. Lakin ji çi diqeherî jî dibê hîn ku pêxember qalê bike. Carne pêxember dewarek şerjê dikir yan tiştek berxek tiştek şerjê dikir dişand ji wî heywanî ji dost û hevalê Xedîcê re. Her qasa hîn ku jê hez bike qîmetê hevalê wê dizane. Dibê carne min gotiye yanî tew bihesibî di dinê de jinek tune ne xencê Xedîcê. Dibê pêxember eleyhî selatû weselam digot yanî tu nizanî. Ew wanî bû, wanî bû, wanî bû. Yanî pêxember medhê dikir û digot pêxember we kane lî minha weled Xwedê Teala jê zarî dane min û Rebbil Alemîn emir kir Hezretê pêxember sallallahu aleyhi we sellem ku mizgînê bi Xedîce dê pê re bêje Xwedê Teala ji te re di cennetê de malek hazir kirî min qeseb yanî malekî pirî xweşikî pirî çeleng ji te re hazir kirî ya Xedîce di cennetê de Rebbil Alemîn. Xulasa Pêxember aleyhî selatu weselam pir ji Xedîce hez dikir. Bi qase ku hezkirinê însanekî di qelbê te de mezin be, rokê ku ew însana dimire, êşê wî însanî di qelbê te de pir mezin dibe. Êştemirin emrê Xwedê Teala her însanek dike bimire, kesekî ku nemire tune ne. Subhanallah ew tenê namire. Lakin vê carê êş bi qatan e. Çira? Çunku di pê ku Ebû Talib mir bi çend riyan Xedîce jî mir. Yanî dîmegî ab çû rehmetê, hîn dilê xwe dişewîtê li ser apê xwe, hê carê tiştê hane tewrî mezin mirniya Xedîcê ew jî hat wariyana. Pêxember aleyhî selatû weselam kete huzneke mezin. Navê vê salê Amul Huzn yanî sala huznê ye. Bi mirina Xedîce çiqasa êş û kul û derdê Pêxember aleyhî selatû weselam mezin bûn, çiqasa huznê Pêxember aleyhî selatû weselam mezin bû, lakin Pêxember aleyhî selatû weselam sebir kir. Lakin Pêxember aleyhî selatû weselam xwedî îmanê en mezin sebir kir. Û xwe avête qapî Rebbê xwe û dîsa got, Inna lillah we inna îleyhî racîûn. Îcarê Pêxember eleyhî selatû weselam ma bi tenê. Îcarê Pêxember eleyhî selatû weselam tenêtî dî di pê Xedîcê û di pê Ebû Talib. Webeşşiri's-sabirîn. Ellezîne izâ asâbethum.